Rastî wisa ev berdewamiya vê şîna he ser dilê me hemiya kom dibe wek gel wek heval. Yanî pêr Seydaya Ebû Mizgîn bû, berî wê hevalê Ebû Mehmûd bû. Îro mamosta, îro hevpişkê me bû, di komîta me de bû, di komela me ya civatî de bû. Mekteb el-Îctîmaî lil-Hizb Demokratî Kurdistanî. Rastî wisa çalak bû, hevaliya wî xweş bû. Şêjna wê yanî ji dil dikete guhê mirov şêjnek xweş, kurdewarî, draman. Dixwest xizmeta gelê xwe bike, tevlî hejariyê, tevlî feqîriyê, tevlî astengî di jiyana wî de. Rastî em wisa xemgîn in îro bêhtirîn yanî îro em di mizgeftê ne em ê diveşêrin û berê me li ber avê ye. Ber av jî bê min guman fasil e yanî ken û niqeba du dewleta dayê, du dijmina dayê. Mixabin yanî heta kaxet û ew jî bên çêkirin. Yanî em ê em ê bavê Aras bibin wê herê Rojava, wê herê gundê xwe dêrîna Qulinga. Çendî behsa gundê xwe dikirin û gundê min xweş e. Bes ez vi kurî bizewicênim, ez ê vê nama xwe kota bikim. Yanî bi ke eno ez giyam dawiya emrê xwe ji danê re. Her dem berûçav bû eno ev miletê he wê ser bikeve, ev rêbaza he, rêbaza Berzanî wê bigihê armanca xwe, bigihê ewa xwe. Da em bi hev re eno me digot em ê bi hev re bijîn, em ê bi hev re welatekî ava bikin. Lê mixabin ew çû û em nizanin çi qedir li pêşiya me hemiyan e, êşek bêbext e, êşek xedar e, miletê me re girtiye.